Biryar hate dan ku lijnek bihête pêkînan ji hejmareka efser û polîsên Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê ku dest bi heweka berfireh hate kirin ku ev cihên hatine terxankirin bo qumarê bihêne girtin. Ku şiyan di van çend rojên borî de ku di hefteya borî de li rojên çarşem û pêncşembê bi zêdetirî pênc ciha hatine girtin digel neh tometbara ser tawanên qumarê û her wisa dihî jî polîsên parastina çalakiyên medenî şiyayne pênc cihên terxankirî bo qumara elektronîk û qumara sîstemî ye û kîno ye û yanî corên qumarê ne zêdetirî pênc cih hatine girtin dihî jî û her wisa heşt tometbar jî hatine girtin. An ku em şên bêjîn di mawê kêmtirî hefteyekê de zêdetirî 10 cihên qumarê û 16 kes tometa kirina tawana qumarê li sinorê parêzgeha Duhokê hatine desteserkirin.